Xelbek hebû, berê Ehmed Begê bû, berê Ehmed Begê bû. Behlûl Paşa apê wan bû, dibê Kelabayîzê de dima. Xelîl Beg, Mehmûd Beg jî Elaş girê diman. Kela elaş girê diman. Êdî guneh şeytan be. Malûm e, zû dane. Mêrika maqûl bûn, padşah bûn, wezîr bûn, kurê wezîra bûn û şaxî memleket jî xalî bû. Zêde benî adem tune bû. Em bêjin cîkî çewreqe mîna Qere Kilîsê de yan çar gund hebûn yan tune. Evan merivana jî merivne hukimdar bûn. Evana jî merivne belî başî naskirî bûn. Ew şaxî mîna niha îşê wesayîta çewrê nebû, ger tune bû. Merivekî zaf naskirî nebûya kesî navê nedîst. Yan jî nebû. Dibêje qehwecikî wan hebû, navê wî Xelo bû. Bi awakî dibêjin qehwecî bû, awakî dibêjin avê dersin mirtibê wan bû, çayciyê wan bû. Merivekî zaf serwext bû, zaf bilgîlî bû. Ne malûm e niha laqirdîçiyê torinê tevî hene. Laqirdîçiyê wî bû. Ji xwe re hey dihate cem Behlûl Paşa, diçû cem Mehmûd Begê, Xelîl Begê. Exleb zafê wî cem Xelîl Begê dima. Divê wexta dewama wî, sekana wî, çûyîna wî, hatina wî di arava her sê şexsa de bû. Ema başqe kê derê gerî be, çakê çê kiribe, îdî Xweda dizane cemaet. Divê wexta ku zemanekî arê derbas bû, ewî Xelîl Begî êvar êvar ji xwe re daîma kişik dilîstin, ji xwe re eylencîye dikirin, şevbihêrka wana ev bû. Sibê red bû, Xelîl Beg diçû rêçî rewşî pir. Erger xezalê xwe rakirana, erger nêçîra wî çaxî kewrîşk bûya çiba rakirana. Wexta ku bihatana, malûm e, temamê wî di destê Xelo de bû. Xelo dida, hildida, tanî dihat, erger bibira heremê çêkira, erger bibira mala xwe çêkira, para Xelîl Begê ayrî da tanî, di pay dida Xelo. Dibe dewameke wisa dewamkirin cemaet. Rojekê êdî sohbet li laqirdiya cahiltiya hate arê hedik tenê bûn. Xelo got Xelîl Beg, got tu kurê Ehmed Begê yî. Hûn di bavê xwe de maqûl in, hûn di bavê xwe de şahzade ne. Tu ez tenê xweş nakim. Kaînat, mexlûqet, alem temam we nas dike. Ellahê çûn. Ez li kê derê geriyam, ez lingên min li kê derê ketiye. Navê te, hurmeta te, aqilê te, melîfeta te, firasetê te ece tu kesî tune her kes jî hayret dimîne begem dike. Pekî ê tam wexta te ye jî. Tu haxtî û hatî wexta xwe. E pekî tu çima ez ê gotinekê te re bijim gere tu aciz nebî. Got xelo tu serbest î, heqet tu serbest bû. Çi bigota kesin torinê qey kesî dilê wî neşikir. Got bêje got beg got xwedê hebîn îja yazixa te nîne îdî bes nîne got tu çima nazewicî. Xeybe got xelo pê laqirdî kir pê xweş eva hat pê keniya got xelo niha bi du sê çeşîta zewac heye. Beg got çakî sê çeşîta belê. Got du sê çeşîta heye. Got niha çeşîtek heye, hinek dizewicin, dibê merik bizewice, merik dest bavêje îşekî. Yan bare du rê merivê hebe, barek. Yan jî barek virê merivê hebe. Îja tu zanî hemî ji xwe vê re got, du rê me heye, virê me tune ne, em nema nazewicin. Got xelbek qisûrê nenihêre. Ergek min xirab jî negotiye, dibe te zor hat ev gotina min. Heqîqet tu maqûl î şahzadayî temîzî min lema got. Got helo îja ez sona wî kesina wî dowrî ji te re bêjim, te hemî îna nekir. Ewêk ez dibêjim çavên pê neketiye. Ema qedera Xwedê baş qeye. Ewêk ew dibêjin jî kêm hemû jê re nayê. Ewa ke ez bixwazim gerek e mîna gotina min be. Wexta ke mîna gotina min nebû kêm hemû jê re nayê. Ez xwe re ezê sikût bûn, sekinîn. Eylenciya wan e şevê kişik bû. Erge çakî ki ji xwe re lîstin hetanî qedira ke şevê. Wexta ke zemanî hat rabû jî xelbekê danî. Ez xwe re mûmayî meş'ela wî çi kebû xete xeznê pişta xwe dayî. Rojek du du sisê çar de divê Rojekê êvarekê hate cê Xelîbekê, ji xwe re wexta kişik leytin sohbet kirin, çakî kirin kirin, rabû gotê Xelîbekê got Xelîbek got uzreke min heye, ez ê ji te re bêjim çika tu çi dibêjî, gerek e tu qebûl bikî. Dîlekekî min heye gerek tu qebûl bikî. Kuro got Xelo tu çima sa dibêjî qey tu nizanî ez ji te hez dikim. Qey tu nizanî li nava mala. Temir Paşa da tu merivekî bes belî qebûlkirî. Ê go, Xelîbe go, dilê Mûsa dixwaze ez ê bigirim bi kişte re qîzeke baş bibî. Xelîbekê çakî kir, mêrik maqûl bû. Şazade bû kurê Pat. Go yeqîn Xelo negeriyaye, dilê wî gerê heye, xerc xwe wî tune ne, ez ê xercxekî bidimê, îzna wî bidim bira herç xwe re bike. Xercxek dayê, deste kincê temîz da Xelo. Gote xulama ku sibê hespekî baş bidine Xelo. Sekinî sibê, sibê Xelo hat, çû destê Xelî Begê ziyaret kir, xercxa wî dayê, deste kinc dayê. Gote xulama ku herin hespekî bidine Xelo. Hespê Xelo birin çûn zînê pûsat lê kirin. Nibê Xelo xatirê xwe ji Xelî Begê xwest, Xwedê tu omirê nerêyî. Merivê mêrkê virek bû, xwe ra bi çiyê qet herikin. Cema dibê Xelo ji xwe ra Rast geriya, çep geriya, ku da çû çû. Zemanekî çû de kete zozangahekî, mevqîkî, havîn bû, meha temûz tebaxê bû. Li alîkî gul, sosin û rihan û der balê dixiste hev de ditewiyan. Avê zozana xuşexuş bû jor de dihatin. Li ber beleka heyret ma. Xelo ji xwe re kêf kir. Çend roj bû erge geriya bû, erge çakî çêbûbû îsterehet Tay bozmîş bûbû. Nibê ji xwe re dest ser çavê şûş, nibê kurkê xwe kişande serê xwe ser kuta koşekî kurk ji xwe re ser çavkanî kir. Kete xawê hespê xwe berda û kilekê. Qeyde kavîta lingî berda û kilekê. Erga pir randek çi raza raza. Dev kêrt bû. Riya wî jî êdî zêde dûr nedixuya. Kevane bû, kef bû, çîçek bû, mêrg bû, cîkî xayet xweş bû tê de raze bû. Xelo serê xwe bilind kir, mala xwe dayê, hema esreke dereng e. Banzo ser xwe, rabû ji xwe re hestê xwe nivand, teng berê wî temam zînê wî da ser piştê, tîmareke romanî dayê, kapa da welgeran, zînê wî ser piştê edilan, teng li nav tengê şidandin, de mêrkê zana bû, mêrkê ber destê torinê rabû rûştibû, bi re zimana zanibû. Lingê xwe kire rikêvê, nibê dizgîna wî zendeq welan, divê xelok dekete wê kêr te balix day belê. Mevqîkê wisa ne îla ya Rebî. Kon lê wisa ne nayê hesaba. Tu li terefekî dinêrî birê berxan. Tu li terefekî dinêrî xoza miyan e. Tu li terefekî dinihêrî tu bala xwe didî xêncî mêrg û çîmena çîçeka tiştek tune. Bala Xwedayê golek e, serê golê ji xwe naxuyê, li terefekî golê jî qêzên bûkin, êle, kiraşo berav danîne, dû li derahan radibe, li derahanê ji xwe re berav danîne kin şûştine. Dibe hesabê wî çêşî ji çêşî di bala Xwedayê xwe re qederekî nava kona ket ku hema hespene mirazin. Ez ê dizgîna hespê xwe berdim hespê çû ber kîjan konî sekin. Qederekî ji xwe re dizgîna hespê xwe berda ser qelpûza zê, Kelo merivek zana bû ji xwe re kete cerga êlê kona, ji xwe re hat derkete orta kona vala dayê konekî reşê mîreka temamîle vekirte kon ser 85 dîrekan e, dîregê pêşiyê heçar pênc dîregê pêşiyê jî pêçayîne ema zîv ser kil dane nizane êdî binê pêçanê de çi ye. Bala xwedayê sê perde kon de berdane yeke bûka qîzan e yeke bûkan e yeke mêran e. Ya qîza bala xwedayê qîzê êlê temond bin dan ema çê nexşî çê dikin xweda bizane. Ya bûka bala xwedayê bire bûka di tê de tên diçin îla ya rebî tu dibê her yek jî kî bijart. Ya mêra bala xwedayê belê ji xwe re mêrkekî padşah kifşên aleyhisselam padşah kifşên ji xwe re koşekî sekinye li ber derê kon peya bû Selam kir aleykum selam. Pêşekara hespê wî ji desta girtin. Wexta ku êdî ji xwe re cî nîşanî xelo dan. Bala da doşekê birfê xortekî mînanî te nikare bilike. Dibê xelok xwe ser doşekê birsê avîte erdê kete xewê hetanî navtengê tê de rûnişt. Cema tew ser çavan hatiye nebe. Efendim dibê gava ku ji xwe re kete doşekê pirsê. Konê Emer Axayê mîrê Ereba bû, konê padşaha bû. Ji xwe re heyret me ancax tevdîra konê nihêrî. Bala dayê her goşekî kon kevirekî mijewre tê de. Serê wî mezin bû, avê wî sekinî, hişê wî ji xwe ew heyata bavê xwe de tiştê wisa nedîtibûn. Ez di doşekê pirsê de inda biya, erge rojek, erge du du, erge saetek balix dayê qîzekê qehweke taltî anî ber destê anî pêşiya xelo îla ya Rebî. Çavê mîna çavê leylegê, mirî bijangê mîna benda qurixê. Dibê bejnayê mînanî dara selviyê mewja reş dixwe li xala qirikê de dixwî, tilipê çêwî mînanî mûmê ne. Dibê heçî kesek nedîtibe teze bibîne. Bêfta son bixe bêje eva hûrîka cenetê derketiye hatiye vê derê sonê nake. Kafirê kafir dibê heşê wî serî aqilê wî sekin. Adetê ereba bû heta heft rojê misafirê wan mêvanê wan temam nebe negot tu ji katî tê her kê derî. Erge heftê wî temam bû, erge çarê wî temam bû, mîr jê siwal kir kurê min tu ji kutî tê her kê derî? Got ez Xelîl Beg im, ez kurê Ehmed Begê me, birê Mehmûd Begê me, ez birazê Behlûl Paşa me. Apê min dibazî kela Baydê de sekinî em di kela Elajgirê de. Tu Xelîl Begî got ser çavên bavê min re hat. Malûm e. Xelîlek ji mala padşaha bû. Behsa wî şahzadeyê kir, îja hurmetê wî qedrê wî daha zêde bû cema. Erga çend roja ma ma rojekê Xelo go, malûm e îja qedrê wî her û her roj zêdetir bû. Êvarê çû destê min tewaf kir. Ha, Xelîlek gote xêr e? Mirê min got min re misadeke sibê here. Îja go xizmeta te, ehtaciya te, hatina te, gotina te çi her çekil çekilmiş ne min re bêje. Got mîrê min serê bavê te got bi qewlê Xwedê hedîsa pêxember hema fikra me û ez bona got ez bona xatirê perîşana qîza te hatime tê perîşanî bû. Emel axayê mîrê ereba sekinî qederekî dişîmiş bû got eva xelîbek kurê Ahmed bege birê Mehmûd bege birazê Behlûl Paşa mêrika dinya ed vê çewra me de xin ji wan a navê kesî tune lo ez xwe layîqî qîza me ve got ez hema bêjim erê jê re got erê. Wexta jê re got erê Qederekî hindik ay re derbas bû poşman bû, lingê xwe li şimika xist, çû aliyê heremê, xanimê got, Mîr rengê te çima çûye? Got qeh min qe bas. Çi re got? Got Xelîl beg diçe, got welay min vê êsibê wê here, min got îşê te, xizmeta te, hatina te, ehtaciya te çi ser te de hatibe ez êla tev rehîna te danin, ji min re gotiye tê bi Qewlê Xwedê hedîsa pêxember tê perîşanê bidin wele min sozê perîşanê daye herme. Got got mîr got got te yanişî kiriye te neheqî got çima? Got hebe ew xelokî qehwecî wî virek heye yeqîn erg ew xelo nebe te hanka çû sozê qîza xwe dayê ka te çakê sa kir. Got wele herme min jê re got sozê xwe cayê mîş nabû. Ez rê nizanim min tev qayb kiriye ma terefê te tu çi rê dibînî em gotine. Jina mîr got ev heye. Na jinê padişah e padişah. Tev tev tev. Kesin jinikê serê xwe da rû serê kê mîna wî dibe. Dibe jinkê jê re got sibê zû tê herî ji xewê rakî bê xerîbek qusûrê nenêre min tu rehet siz kirî. Îşev şivanê me yê mîha reviye pezê me maye bê xweyî dîwa jo hatiye pezê me maye bê xweyî yan tê herî ber pêz ez ê heme pey şivan yan ez ê heme pey şivan tê herî ber pêz. Ku Xelîl bak be 70,000 bavê Eke maqul qebûla bikî. Serê xwe çû. Serê sibê bû lingê xwe binê lingê xelo kir xelo. Xelve xelve got ha got jê rabe. Mîr te xêr e got min çi xêr e got şivanê me miya reviyê çûye. Pezê me maye tenê dî wajo aniya hatiye caw daye me. Rabe tê yan herî ber pêz ez ê heme pey şivan yan ez ê me pey şivan ter ber pêz. Got beg ez ê me ber pêz ber pêş. Xelo quralekî zexm lê kirine şonê ber. Ew çend roj e ber pêz bû. De qaydê ereba bû. Pêz bû ke wana nîvro nîvro diçûne bêriyê. Peyşanê dida pêşî çûne bêriyê. Îca pezê mîrê ereba bû. Qey deh pez bû. Hezar 1500 mî 2000 mî mî hebû. Cema dibê peyşanê bala xwe daye wexta diçine bêriyê xelo hey mîriya berra davêje. Rojek du du sê çar Qederek derbas bû bala day nexêr zêde pê zêde hat ke elba destê wê dibê gava ku elbê destê ereba binê wana hesin bûn. Dibê çemilê elbê temîz tijî şîr kiribû. Xelo gilikî bêaqil kêlekê re derbas bû ber avît evê temîz elbê ereba bû destê xwe de edilan çawa elb tevî şîr hewaleyî mêjiyê wî nekir. Li qafê wî da lê xêzin xûna wî bi şîr gend gemar temam bi ser da. Kurê got kurê kerê te hatiye vir kiriye dîwana bavê min de te got ez Xelîl Begê kurê Ehmed Begê me kur lew tu Xelîl qehwecî virek nînî ez ana vedigerime malê ez dibêjime ez dibêjime mala bavê xwe birayê min pey te dikevin post guhê te jê kin lew hê te pirtî pirtî kin tu li vê derî tu bisekinî. Divê xelo tevzî bedena wî de çû ji xwe ji kestina serî wî êş tune bû tirsa ew qet nekete bîrê divê panî danê. Wisa çû em bikin lêxin bîna xul cê xelîbekê ser. Hate mala xwe rojek. Dudu, çar, deh, erge çik ma serî pak bû, şûşt, xerî vegişande pey ku xelo hatiye êvarê kate jê xeyn vegê. Selam aleykum eselam. Çû destê wî ziyaret kir. Cihê edebê da sekinî xelon ku were rûnê hat rûnişt. Kur ku xelo îja tu bi xêr selamet werî. Heçiyê te xweloşî can. Heçiyê te nedî te dît îja me re bêje got xêr be. Got serê bavê te ez çûm de kirine memleketekî xweş. Zozangahekî antîke. Min qîzeke wisa ji te re dîtiye ne di ev ejdadê bavê te de heye, ne di famîla mala Ahmed Begê de heye, ne di mala Temir Paşa de heye. Kaînat ez dinyayê geriyam ancax min ew ter dît. Kuro xelo tu bidî xatirê Xwedê kê derê bû? Min wele çûm dibê Zozanê Sibhan Golê êleke giran lê danî min êla Emer Axayê Mîrê Ereba min qîze û ji te re dî ejo got kuro xelo. Ew xelk me nas nake, nedî vajîya bide me. Got xelk tu were em herin ku neda te, em ku vegerin serê mişkê. Wisa bû. Got xelo, xelk xelkê rind dayê. Xelo got her tevdîra xwe bibîne em herin. Îja got em kînî herin, got hem em kînî herin herin. Yanî em kînî herin dibe got belê em herin. Dibe bila xelo here ji xwe re tevdîra xwe bibîne. Xelî vegihîşt tevdîra xwe jî. Rojek wê sibê rabin herin. Divê temîz hemamlemiş bû. Qata cilê gulavdûn xwe kir. Cîzmeke fenerî kişande lingê xwe. Papaxeke ereba li serê xwe de kişand. Gazî xelo kir, xelo hat hestekî temîz da xelo jî, beste kincê temîz da xelo. Divê seglavekî çar salî siwar bû. Xurceke zêra avîte terka xwe. Bismillah ya Allah ya Xwedê got lingê xwe re kêrê danî. Xwedê oxira Silmana hazira lê bîne ya wî camêrî jî lê ya xelo lê nîne. Amîn amîn. Divê bi rê ketin cema. Berê xwe dane Sibhan golê her. Mêrikê genc bû. Mêrikê kurê mîreka şahzade bû. Haşa min huzûr lotî nebû. Min ew qabûl nehêje. Lotî nebû. Kuro xelo kî dere begê min hêza me. Kuro xelo kî dere begê min hêza me. Wexta ê pêje me bi qîzî de çûn. Çûn ser avekê ji xwe re îstirahet kirin dest ser çavê xwe şûştin. Erge çakî çêbû çêbû. Fira vîna xwe xwar qehwe ke wan qehwe xwe çêkir xelo jê re xwar çakî çêbû. Qedek seqî fekr re wisa bû. Em ê wisa bêjin dibê ew ro perîşanê tevî qîz bûkê êlê temamî re hildabû. Perîşanê zanibû kesin xeyl begê were. Qîz bûk hildabû hatibû devê Subhan Golê. Berav danîbûn, qiraşo danîbûn, destek qîz bûka ji xwe re kinc dişûştin, desteka kinc radixistin, destekî ji xwe re bindarûkê dabûn, destekî dilîstin, destek ketibûne çavkaniya gul û sosin dişirpandin. Dibê perîşanê sê çar pênc qîzê emsalê xwe de hildabûn, ew jî xwe re çewra golê de diketine nava gul û sosina Ji rihana gulê bîn kîjan bûya ji xwe re qevde qevde tek tek diçirpand li rê dinihêrt. Nivê wexta berê wê kete rê Xelîl ve Xelo jî derket nehîst. Perîşanê dîqet dîqet bi çavekî nasalê nihêrî. Tertîbata wî nihêrî got tu yeqîn kî sarê pêşînî Xelîl vege ew sarê paşîn got Xelo. Hebe tune be ew e. Zanibûyê wan. Hatin hatin nêzîk bûn Perîşanê got ez ê jê re Meqamekî bêjim goçka ew e ew nî. Perîşanê niha ez ji xelîbekê re meqamekî bêje cemaet çika ji çawa hev serwext tên. Perîşanê em go xelîl vego me dîwaya sifa golê. La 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 gol golînê. Êla min gayno çeraya çavê perîşana qîza mî ereba La la re delîne Gedê min got bejna mêrikê maqûl mîraka dûr va La la dibelîne Narî narî nevanoye. Ew ê kev her meqamê aniya gotin helbekê da dizgîna hespî kuro ku xelo bo teqe guhê da vê keçka hanî keçka çi bû? Kuro teqe nebîst evê keçka hanî wê kilam got kuro behsa min kir got Xelîl beg falan Heyran got min mala xwe mîrat kir ji xwe ez mal te re nedihatim. Tu ez te re batim. Tu hatî vê derê hê eva du saet e em rê de tên deqeke tu çav qîzê xelqê jinê xelqê ketî yew ji pê dilê te bikeve jina xelqê. Tu çavî lê vê derê bibe îja pêşiya me wan pêşiya me îja me bigirin ji xwe tê herî tê xilas bên me bigirin wê pozbê me jê. Kuro got em tu tişte nego kuro keçkê kilam got. Xwe mêrkê maqûl ji xwe nefsa xwe nikare. Perîşanê bê çika çi dibêje. Delîl be go li dîwanê Sefa Golê. Wê liyane. Ela min qîzê bûkê ela Sefa Golê tema dana Golê. La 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 jiyane. Ela min got gune da xelem reke dermê berîşanî li pêşanî. Le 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 ewî me elîmane weyna rînayî rînê manoyê. Xelîl bego hînayê ku derbak xelo xariye. La la ew dê zane hîna rînayî rînê manoyê. Xelîl begê ku kuro xelo te gû xwe dayê. Hayran got qedem tê. Kuro hey kurmir û got çima pekala. Çima deng tê min? Çima deng nayê te? Ha ew qeçka hat tu dibêjî lê kuro ew qeçik nego Xelîl beg nego xelo xebera xelo neke. Hayran got ji xwe ez bûn te re nedim. Ew qeçik êlê daye kedînike derhema por serî va tune yeke ciniye li van bestana ji şivana re ji gavana ji re ji rêwiya re bexvana re ji xwe şev çolê nayê. Ya îja dilê te çû kete keçika cudî. Kuro got dilê min neketê. La wê kilama dibêje ez besa kilamê wê dikim. Heyran got ez zanim kesin ez zanim yanê em bi silametî ez xwe te re venagerim. Kuro got malmîrato tu min tiştek xerab gotiye deng çû perîşan çika çi bêje. Perîşanê dega Xelîl bego Subhan go lê kendê Ke kam go gol golîne. İro çavê me reşa belekê xulqê La la mişîrîne İro çend roje çavê perîşana qîma emela xerêka La la telalîne İro bi xemera xelem rekê neke La la tem xapîne İro min perîşana qîza emela xwe nekeçele La la nejî dîne narî nayî rînê vanoyê. Kuro got xelê te bihîst got ez xwe ez te serwext nakim îmkana wî tune ne. A aha ergek can nedane êlê pey me neketin belkê ji te re dey nekin ergek ku ez nekuştim tu bizan tiştekî nizanim. Kuro ez behsa kuştina te nakim law. Te keç kir ez got keçele keçik dibê ê mîna perîşana qîza Emer axa ne keçele ne jî dîne bi xebera xelo neke xelo te dixapîne. Heyran got mîrê min ez zanim eva qîzkeke keçele dînike mirkek serçavekî wê ye derewan digot hema selvan dera şivan gavana re got kilama dibêje ew dike qeyd ez nizanim ne ez hatim vira çûm. Xelîl bego li dîwarê Subhan golê La la wê diyane Ez ê bala xwe mekî dibûkî êla Subhan golê dora golê La la li cîryane. Erga siwal dikî navê Lala perîşan e Gedê min got keçel nîne qîza Emenê Emena Xamîrê Lala ereban e 44 kejî nava milê Lala levjî riyane narî nayî nêvanoye. Xwe ku xelo wê dibêje ez qîza Emer Axa navên perîşan e, 44 kezî li nava milê min in, serê min keçel nîne, kuro tu kurê Merwanî. Tu çakî dibêjî ya qet dîn ke ka qet dîn qe ha xeber didin. Ê go wexta ku dîn nebe tu gotina min tesîq nakî, wexta ku dîn nebe hişê wê hebe. Ka ça me kilama rê were dibêje. Ez te re dibêm dîn e tu înan nakî. Lem çû perîşan û çika peyşan çû. Xalîl Bego ez ê sibhan go lê gedê Kaka min got li vî banî Êla min got gotina xelo neke baş û êlê mala Emela Xamînî Elema Lala bi mêvanî Gedî min got balak min ê perîşanê şûna taştî Qehweka simeştena wanî narî narî. Dema dibe wexta perîşan em gotin jê re ku got tu baş li ber konê mala bavê min got deqêya esaniyê meştera qehweka tazî çê dikim tîme pêşa te ez qîza mîrê ereba me ez qîza padşaha me eyba min korbûna min keçelbûna min lalbûna min bêhişbûna min hebe tê temam û çaxî bibînî ma tu çima tu bi ber bayê xelivirekî ketî wexta ajone ber kon Nibê xelîbek ji xwe re pêşekara li ber derê kon peya bû, pêşekara temî hat pişt desta standin. Nizam û kira birin tewlan li konê mîreka bû. Nibê doşekê virsê raxistî bûn. Nibê hetanî ku wan navtengê xelîbek ser rû kene doşekê virsê gazî xelo kir ku were kêleka min ê jû kêleka rûnişt. Perîşan deqê de nesekinî. Zanibû çû eynî di deqê de hate ber xwe. Nivê çavê reşê belek qilê Sibhanî kildan ji me hebû. Meynayê mînanî dara selviyê û tilipê çê mînanî mûm meş'elê bûn. Nivê mewja reş dixwar xala qirikê dixuya, sirra sibê lê dixistî û sê tev dikene bejnê. Gava kirasekî melesanî ser de xwe kir. Divê şarpeke hevirim û şirnava çav biriyê belek da natka xwe para girê da qolê zêra Çiloçep û avî di bercênîkê xwe girê da. Dibê fîncanê zîv tijî qehwe kir da ser zelfeke zêr, da ser destekî xwe aniya di pêşê xelîbekê danî. Dibê xelîbek kurê padşaha bû. Ne madê xwe xirab kir, ne naska xwe qurçiman, pêş xurşê xwe pê neda. Xelo kurê kerê şaş ma, heyret ma, xwe fî sekinî. Wexta ku çay qehwe wana zivirî, nimêj xwe ra mîr hat, mîr zanibû Xelîl Bege kurê Ehmed Begê ye. Merhebateke merhebatîke maqûl dane hev di cimaet. Li vê muhbeta wan, sohbeta wan, eylenca wan çi hebû ew rû kirin heta sibê. Ji xwe edetê ereba bû hetanî mêvanê wan, misafirê wan heft rojî wan temam nebiya, nedigot tu ji ku tê ger. Li vê wexta hefteyê Xelîl Begê qediya. Dibe mîrê ereba jê re got, Xortê zelal, îja tê navê xwe ji min re misadekî bêjî edetê me ereban e. Tu ji ku tê tê her kê de tu kî yî? Mîrê min got, Ez Xelîl Beg im, kurê Ehmed Begê me, birê Mehmûd Begê me, birazê Belû Paşa me. Apê min kela Bayzê re sekine, min kela leşkerê re sekine. Welayî dema nesîbê min vir de hatiye. Min em de ketine nêçîrê zozangaha masa berê min welî ket. Me êl dît, ev êla hane ezîm, êla hane temîz, vî mevqî hanê rind, zozangahê hanê, ji xema me seyahatekê re em hatine bûne hewa helbet. Min tu bi xêr silamet werî. Baş e, malûm e ku guaz Xelîl Begim, kurê padşah bû. Niha dibê zêrker qedrê zêr zane, zîvker qedrê zîvker zane. Mêrik çê nebe hevalê xwe çê nas nake, kesê nas nake. Qedrê malûm e, qedrê wî diha zêr. Rojê berxek jê reşa çê. Zexmekê hilika birincê qiliç datê. Danimdar dihate pêşa xelû xeybê. Cemaet, erge çend roja wê derê man alimê xeybê îlella. Ê, eva kilama zûdan e. Ew wisa ne jî var ke gunestê şeytan be. Erge çend rojê wan temam bûn, rojekê Xelîl Begê. Ne malûm e her kes mîna zanîna xwe dibêje, dibê Xelîl Begê êvarê teklîfa tî da mîr got tê ji min re misade kî. Ev îro çendê me em hatine hurmeta we ser serê me zêde ye. Em zaf zaf ji te re hurmeta te em zêde qebûl dikin, me hûr hesis kirin, me hev teze nas kir, tê îzan bidî em sibê rêwîne. Ha! Îcar got Xelîl Beg tu kurê Ahmed Begê yî, tu ticarî, Eva ji riya te wisa ketiye te derê me kiriye. Xizmeta te, hatina te, çûyîna te tê ji min re bêjî. Ma li sentenetê dinyayê Xwedê daha zêde daye we belkî ehtaciya te pê tune be. Ez bêjim ehtaciya te pê hebe jî na wele ez nabêjim ez minasib layiqî te nabînim. Hûn bavê xwe de xanedan e. Başka derdê te, îşê te çi ye tê ji min re bêjî. Nime Xelîl Begê jê re got. Gote Emer Axa Mîrê Ereba got, Bi awayê şer'a Xwedê, gotina Xwedê hedîsa pêxember minasib nîne jî ez bêjme te merivê me hene, mezinê me hene, apê me hene, birayê me hene. Îca êwreke dîr e, dûr e, qonaxeke dûr e. Bi helaliya Xwedê ez da perîşan qîza dikim çi dîjî. Ya ku perîşan be min perîşan ji bo Xwedê hibeyê te kir helal be te. Ma ez ê perîşanî me ji te yekî ji te çêtir yan? Famîleke ji famîla te çêtir, maleke ji mala te çêtir, bavî ji bavê te çêtir be, nexêr. Tu ser min ranî, ji min ewletir nînî. Ema gazî me nekirin, nekirin ez ew ji wir tune me. Qen'a nikaha wî çaxî kirin, roja mayîn kirin, roja dike ez ew ji wir tune me. Çima te her tiştî zanî tu ya mele nizanî? Soz dayê, em ema îşê cahilkî ye, yeqîn par re nayê, la me eynî şevê de nikaha wî birîn. Sibê bi qîmetê giran barê sivik. Cihêzê perîşanê tevdîra wî dît. Bi qîmetê giran bihayê sivik. Hespek dane perîşanê. Xelîbek hespê xwe siyar bû. Xelo hespê xwe siyar bû. Qedereke eşyayê poy re danî. Çend xulam danê. Go Xelîl Begê go li kê derê hûnê bizvirin hûnê were. Qedereke hatin. Nibê hatin. Erge êwreke hatin çi hatin hatin Xelîl Begê misade ez temam da go hûn ser çavên bavim re. Îsyan bûn vegerin. Vegerin. Nibê Xelo Xelîl Beg hatin. Hatin Xelîl Begê go ez biherime mala birayê xwe nabe. Go ez ê herim nêzîkî apê xwe dayne, apê me şûna bavê me dane. Hetanî em ê ji rojek di du sisê em ê serheta xwe bistîn, baş ez ê hemin ciyê xwe. Wî çaxî em ê apê xwe teklîf bikin. Baş. Nibê aniya hatin em ê ji li nêzîkî Belû Paşa danîn, çadira xwe vegirtin, çadira Xelo re vegirtin. Îşê wan ev bû. Sibê xelîbek diçû nêçîrê xelê pê re çû hetê. Êvarê nêçîra xwe çê bayne batana. Perîşanê çê dikir destê xelo bi destê xelîbekê re. Nimê rojekê xelo xwe bite nexweşiyê got nexweşekî giran. Xelîbekê gote perîşanê sibê rabû got xelo nexweş e. Got perîşan tu bidî xatirê Xwedê pêxemberan. Got yêmegê wî sibê nîvro qehwa wî çawa wî gereke tu himaye nekî. Got xelîbek Niha yiyeceka û îçeceka û çi ke tu bi xwe destê xwe bere bide cewî kurê kerî ku ez jê nefret dikim. Ez rica te dikim, ez hez nakim çavên wî kurê kerî keve. Rica kir got Peyşa, got xelo berê da li cem me destûr daye. Em qet qusûra wî nanêrin. Ji bona xatirê Xwedê bona xatirê min be jî tê. Yemekê wî, ça wî, qeha wî, xelo nexweş e, nîvro berî bibe. Got wela bi ya min be, ez bi xatirê te naşkênim. Ez çavê xwe kurê kerê naxwim. Ez xwe got ez yan ez pîrê wî aciz im. Lavayî kir got ez bona xatirê te zêd. Debe xelbek çû nêçîrê. Perîşanê nanê nîvro çêkir, da ser temsîkê, bala xwe da bira çadira xelo bala xwe xelo di çadirê de xwe dirêj kiriye, nale nala wî ye. Dibe wexta perîşanê yemekê wî da pêşiyê, Gazî xelo kir xelo tu çawanî got pejran wele ez zehf telim halê min tune ne. Ne malûm e. Berjêrî kêleka serê wî ki yêmek danî wê derê dibê xelo destê xwe kir ki bavê histiyê perîşan e. Dibê perîşanê ew qaska yêmekê wî yanê wexta konê bavê xwe ber pêz dibê elbi di kura lê xistibû ew qasik eynî li wî jî da lê xist. Qavîşkênan ew rûn Ew yemek temam li ser de hat, berbat bû, rabû ji nava ciya reviya, rezîl bû, çû jê re anê kete dişinca. Ê got peke xwe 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 re got peke ala. Ez ku ji viran neçim Xelîl Beg êvarê were kesê wî bikuje. Îja ez ku de herim ka. Got ez ê hema herime. Ez ê cihana Cebal Paşa. Ya peki got ez ê Cebal Paşa çi bêjim? Ê got ka çi bêjim? Ê got ez çi bêjim kumê xdanî wê derê got ez ê bi sê giliya bêjim çika kum û dikeve bin teyana. Got ez ê hema herime cem Bal Paşa ez ê bêjim Emer Axa mîrê Ereban sinîke zêr ji te re şand. Ez dova ketime wê ewkê ez ketime terefê te min got hediyayê mêrik bişîne xelîbek hediyayê te naşîne min ji xwe ez dikuştim ez dayîme erdê ez dikuştim wê serê min jê kare bî. Kumo got tu çi dibêjî kete bin te yan na got na wele nekete bin. Bilind kir tişte bilind kir. Got ez ê ha bêjim ez ê bêjim em tev çûnê nêçîrê. Xezala kij pêşiya me re bû. Hestê wî negirt hestê min girt. Min got ez ê êvarê em êdî evê nakin ez ê biherim. Em zû de ser Mehmûd Paşa de neçû ez ê biherim bidimê. Ev nêçîra hanê qismetê wî ye me em ser niyeta wî hatinê nedayê ku ez ê biherim ji perîşanê re. Ez girtim ez dikuştim Xwedê nekuşt. Ez pirtî pirtî dikirim. Ku min got kete bin te na ala got borke hema nekete bin. Çima îbini kir tişte din o. Got ne. Got ez ê îja hema herim, ez ê bihjim, wexta ku em çûne Sibhangolê, evî biraziyê te yê lafet. Em roja ku rê ketana, hediya deste kinc da xelîbegê. Emer Axa Mîrê Mila got ez seh ji Belû Paşa hez dikim, sed heyda qîza min kiriye min nedayê, eva qîza hanê muhibeyî Belûl Paşa kir. Ana jina te aniye hatiye bi xwe nikah kiriye, çima ez dibêjim tu jina mêrik çima nadî? Ji xwe serê min jê dike ji desta reviya. Kumo got kete bin te, belê got kete bin. Nibê pehnî day berê xwe da dîwana Balû Paşa çû, kete hundirê dîwanê. Balû Paşa kuro xelo got ev alema te, ev şepirzebûna te, ev halê te, kuro çi da serê te got qe bes. Maquliya we, axatiya we, bextê we ka hemû hane. Ça kuro çi be çi be. Va ez wî biraziyê te em çûn lekana Sibhangolê. Em çûn bûne mêvanê Emer Axa Mîrê Ereba. Em çend roja li wir man ma ji bona xatirê nefsa te nav dengê te. Sibe hetanî wêvarê xulam ma xelbek da se milê xwe digerandin. Rojê jê re belxek şerjê dikirin. Wexta ku em ê rê kevin. Sinî ke zêr nizam çi çi hediye dane wî, mîr got perîşana qîza min muhibbeyî Belûl Paşa kiriye niha anî hatiye li xwe nikah kiriye min çima got jina mêrik bişîne ez dikuştim ji xwe şerjê dikirim ez ji desta re heyna. Ro heyna ve ku be. Ha ku fîqî xist. Eskerekî xwe erge pirin diçe hebû hilda. Erge şev bû erge berê şeveqê bû taştiya bû ser xelîvekê ve girt. Divê xelîvek tevî çadira wî rakirin. Çadir anî hat kêleka dîwana xwe qurmîş kir. Darek li xoşê dîwana wî bû. Divê pişta xelîvekê da darê bi zincîrê girê da. Xelîvekê got apo tê çap kî got ez tercîba te dikim ez te şa dikim. Divê girê da herd milî wa çiq hiştin, herd çavê wî herd jî derxistin, herd milê wî qelaştin her milekî wî da mûmek tê da çikandin. Kurê got ez gazî perîşanî kim bira were bîne. Dilê wê rehet be ew dergisiya min bû min çil wî kir. Min ê çûm gazî perîşanê kirin. Perîşanê ha perîşan ha. Xelîl ve gid wê halî da dî. Agir û kêtik bir kirî. Hêsirê perîşanê mîna çem kaniya hatin. Kezeba perîşanê pirtî pirtî bû. Qîza padşaha bû. Gote xe, gote Belûl Paşa, got min qurbana xwe ke, te qenc kir, te rind kir, te zaf rind kiriye, here berber bîne ji xwe re sifreke mezin dayîne, tevdîra yêmegê daweta xwe bike, ser rûyê xwe kur ke, kêva min zaf ji bîna te kela te re hat, ez ê dekeme ser serê kerê, ez ku berjêr hatim, ji xwe ez ji bona te şa dikim. Nivê şabûna lingê wî erdê nebû. Ew bira here ji xwe re ji serheta mijin berber dayne, qurmîşke masa qurmîşke ziyafetê bike. Nivê perîşan derkete ser serê kelê, agir agir bi kezeba wê ket, mirina wê ber çavê wî bû mîna pênc perê hurriyetê. Ji xwe re derkete ser serê kelê cemaet perîşanê xelî vegera bendekê bêje çika çil bêje. Vebêj. Peyşanî çika bêje lê dinihêre dibêje. Qalil baba nedîwaya sefa golê. Lala cemo kaniyê. Oca kora te çima mala xwe subhan golê. Gedî heywa birawanî narî narî mêwano. Daka dest serê kelê. Apê kuro ku ew li wê derê yeqîn ditirse. Hina kerim çika bînin werin perîşanê. Ez xelê veke nêherin çika çi dibîne. Qalil bego me dîwane Subhan golê. Lala şemo kariyê. Mişter ez got te çima mala xwe Subhan golê. Heya vira waniyê. Apê te tu girêdayî her di çavê te destê. Lola xwe deranî. Gedê min got milê te diqelaştê min mûmê çirayê. Lola te radanî narî narî mêvanoyê. Êl Xelîl Begê dinêre, agir bi kezeba perîşanê dikeve, mirinayê ber çavê pênc qurçê hurriyetê ye, bal exdayê nom li ser milê Xelîl Begê vê dikevin, Xelîl Begê zû de anemetê xwe teslîmî Rebê Zilcelal kiriye, bi zincîrê hewa maye, çika wê ferdeke dî jî jê re bêje çi bê. Xelîl Bego me dîwanê Sifan Golê. Lala heya vira. Êla min got ez gazî dikim dengê em naçe. Lala bavê bira. Ez ê îro li milê kewê xwe negot ez dinêrim te dijxwine. Lala mûmê çira. Gedî gelo nivala xwe bexûn û egeve dimiqide. Lala ser keviranî hey narî nayîrî mêvanoyê. Kurê gunê hanê yeqîn ditirse. Goje herin ew ê peya kin. Ew ê gazî kir, got min bi qurbana zavê kin. Qebra rihesiz nebe, ez ê çi re bitirsim? Ez natirsim. Got bila rihesiz nebe, kesî neşîne, sirf ser wî xwe temîz kur ke, dibê ziyafeta xwe bide, feqîr fiqara êtîma kiras ke, ez têmê. Ez ji kêfa kela wî re, ji kêfa mêraniya wî re, ji xwe ji kêfa maquliya wî re kilaman dibêjim. Bira başka tişte neşê qelpê. El Xelîl Begê dinihêre. Îla ya Rebî. Mîna tu tîrekê tu berdî cendekê pezekê. Mîna tu kêrekê tu li kezaba heywan pezekê. Mîna tu xencerekê tu dest dest li çiwala pemûr. Xelîl Begê nihêrî kezaba wî şewitî çika çi dibêje cima. Berîşanê gazî kir got Xelîl Bego. Bi dîwarê Sifan Golê. Lala baxê reze. Xwedê belkê ûrta xela mirekê biqelîne ji qetandiya xortê dest bixine. Lala bûka teze. Gedê gelo Ehmedê ser Xelîl Begê me da êra kincê Xelîl Begê me qumaşê Lala sar geveze narî narîn mêvan wê. Ey gazî kir got kardeşî yanlış in ewel wê jorê qerazan bilind e herin bîn werin ditirse. Perîşanê got gazî kirê got Xwedê min bi qurbana te ke min bi qurbana wî kin ew rehetsiz nekin gelî berbera serê rûyê wî temîz kur kin. Ez pirrî kêfa min ji kela wî re hat, tertîbata wî re hat, maquliya wî re hat, yaw çima ez ji çi dibêjim, ez ê çi re bitirsim? Na. Ez ji bona xatirê mirazê xwe wî kilama dibêjim. Wê li Xelîl Begê nihêrî. Îla ya Rebî agir li kezeva wê ket. Şûna hêsira xûn hat çika çi jê re bû. Berîjanê li gor Xelîl Beg û Ehmedî wanê Sifa Golê. La la darê bîne. Belkî xelef rednama cem hemê larûnê werdê. La la nikişîne. Heçe îro Xelîl Bengî min benê re kezaba di parte cigerayê. La la wî namîne. Êra min Xelîl Beg me got perîşan heqê ku piştî te dinyayê La la qe namîne narî narî nêvanoyê. Gazî kirê ku yew cêherin ewa ditirse yeqîn wî dibêje ez piştî te namînim. Wê yeka bihanze tekrar gazî kirê ku min qurbana wî kin. Ne bira rehesiz ben temî ser rûyê wî kur kin. Yek ferdeke min ma ez vê kilamê jî bona xatirê bêjim ez ê werim. Çika çi? Berîşanên ku Xelîl Bego îro dîwana Mîrçikna mezin e. Ew qadîrê jî ez ê bejna Xelîl Begî dimîrim hem dîne hem harim hem kerî. Lolo heme gêjî. Ez ê bejna Xelîl Begî dinêrim, ez nizam ez ê ji derdê dilê Lolo ji kê re bêjim. Ez ê çavê xwe bigirim xwe bi qurbana Xelîl Beg zava teze bikim. Lala xwe bavêjê hey narî narî nêvanoyê. Cemat, dibe evî basa avîtinê ku evê jêrê bîst guazê xwe bavêjin. Erge mervî wî nobeçê wî xulamî çi hebûn ege ku jê re jêla kirk bireve dibe perîşanê çavê xwe girtin bisimillah ya Allah ya Xwedê go go piştî xelvekê ma ez ê teze li dinya yaşamişim. Nivê xwe li jor de avêt hê li hewa ruh da. Hat li erdê ket malûm e. Pirtî pirtî bû.